وەکێ بەشە دەستپێکی کەنداڵ میدیا ڕۆژنامەگەر بمێڕایە مێ باسا ڕۆژەوێ کەنداڵ بخێراتی ناخێرە بێ چێوانی ساڵ توش باشی ڕۆژەوێت شۆپینی بەێ ڕۆژەف گەرمە گەیانی یەک مژارە سەرەکەش مانگا رێبەر ئاپۆیە وەکی دین دیسە لە ئەمە پێشکەت بانگێدە yani qasî gotê xwestina tana tu gav nehatiya bêtin ew jî kê nava civakê de fikaran çêdike 27 Sibatê daxuyaniya yekem hate banka yekem piştî wî çi pêşketin çêbiye yani tiştê ku berbiçav çi heye mesela yani jaliyê tevgerê ve rêxistinê jî piştgirîda banka serokatî amade ne li gorî pangemê tev bigerin lêbelê aliyê devletê ve piskirêk hene tevî got heyeta Dem Partî ya İmraliyê bi hemû partiyên siyasî hevîtin kir ji xwe herî dawî bi Serokkomarê AKP'yî Erdoğan re ji hevîtin kir çû Wezareta Adeletê tevî van hevîtina jî heta niha gaveka gotin bêjê wisa şêmber hatiya bêtin nehatiya bêtin yek ji gavên got serekkewerê avêtin ji şert û mercên rêber apê gowerê guhartin bo garbê bê pêvajeyê rehettir birêve bibe niha herî dawî duh êvarê berdevkî AKP Ömer Çelik li ser hesabê xwe X'ê tiştek gotiye ez heme par vekim ka mana wî çi ye dibêje trafîka serdanan ya di navbera partiyên siyasî de jî oksîjena siyasî ya pêvajoyê zêde kiriye zemîna wê bihêztir kiriye kapasiteya demokratîk ya komara me a di derbarê çareserkirina pirsgirêkan de heye bilind de jî hatta ama tiştekî din ku pir kêfa Kurdan jê re naye gotiye çi ye ew jî komara Tirkiye li ser bingehên prensîba yek welat, yek millet, yek dewlet, yek al bi şiyariya millet û aqlê dewletê li ser rojeva xwe serwere. Yani divê em li ser rojevê serwerin hakimiyetê destê me daye. Ama gav navêjin. Mesela daxwazên Kurdan jî hene. Ama daxwazê Kurdan nayînin cî. Li benda çi em nizanin. Neha var bedran tecrübe baskır mesela Ömer Çelik jidiyse yek al yek devlet yek şu kadar atam zihniyet ne guardın peşketin için abi. Bergo iro Türkiye komara demokratik oraya bakırın bergo her netev her olacak kadar digreş bu yüzden gerek peşi ve zihniyet tapan ki bu gayrının yani bu neteva her mafi her mroveki mafi her neteveki mafi her bahveriye ki peşi verin askırın. Mesela girtiğin noktaşı yani ev salaya rojava mede yani her roj navan nüçen hem derbare roşa lezindan devlet Türk nüçen amadetin belki canat besiyen nüçem çar nüçem derbare zindan dene zaxt zulm her roj derek gibi pekrin infazı girtiğin go 8 salın zindan ete çok kavaki keyfiyette şu tandın şartı poşmanil servarte farskırın girtiğin noktaş her o cenazej zindan dert kevin burada mafya heviyet keve devri heke mafya heviyet serokati yeri berapo go sala 2004'dan dadgah mafya mirovanya Avrupa'yı vak mafya ki heviyet davu peşe devlet Türk bu heji ne katiye meriyeti de viç go heke mafya heviyet serokati yeri berapo kadar kat meriyet viç akil bez nezi 5-6 girtiyen siyasi zij vi mafya sud ver begirin şu kadar daha heka pevajoya gunham rêbera pudaya dest pêkirin heka pêş bikeve jî yek şert sereke jî gerek pêşî girtiyên nexweş û girtiyên siyasî werin berdan. Em zanin de hedefa dewleta Tirkiyeyê helweşandina pergala heyya li Rojavayê Kurdistanê. Dixwazin tiştekî aydê Kurdan li Sûriyê nemîne. Gelo dibe ku li benda konjonktûrekê siyasî bin ku li wê derê yan şerekî navxwayî çêbe ew jî bikin firsend û êriş bikin sistema heyî ji holê rakin û pêvajoyê jî pir nexemawane. Dibe ku tiştekî li benda tiştekî bin firsendekî bin. Dibe salaya Rojavayê Kurdistanê ji xwe hêjî hedef avêde belkî piştî berî hefteyekê konferansek Rêziya Kurdî û helbesta Kurdî cadale derxistin devleta Tirkiye yekser helbest nîşanda. Tu carî naxwazî gul Rojava Kurd bû naxwazî statûyeka xwe. Ji xwe dijminî vê statûyê yani bi salaya komkuj gelek komkujî li wir kirin bi nesaziya heremê hemû serûbin kir her roj çeteyê berê çeteyan davê dirê yani her Rojava tim hedef avêde ticari statûya Rojava wek gelên Kurd statûyê Kurd de xwe rava bikin xweseriya xwe bikin ticari qabûl nekirî û qabûl jî nake ne tenê û hêzên nametebeyî jî dordan xwedî berjewendî ne piştî dawiya sala 2024 heteşe hat rêveberiya Şamî hata guhartin wê demê ve jî mesela piştî wê jî mesela hêjî şerra nevestiye
كوتن قومي حتى شيء حكومتك نوابا بكي وحركة تود جي قطي دبقري وصابي اللي حتى هذا ورد يشتبيش كتنا بيش دج على يان إيريش هذا دست بكرن نهال دج درزيان إيريش كبردجوار هيا أردوغان تشد بيجد بردد بعمل السوري هكا ندى مزرنري بربن أما بيلستكا ندى مزرنري لستكا بنا ميلستكا هيجي خراب كن يعني اف قلنا اردوغان بخواهد جبو درباري روجاوا ده درباري سوري ده پیش روجا پاش روجا سوري ده جبو تجاري برده نخوازه جبو ايج وقت قلت دبي يعني مسلك حاصلك جو نقطه دولت تركش او جو روجاوا استاتبيا ودي مزنن چواد چد بيل ودي چتنا گواردن دنگي ورتنا گواردن گوري ويجي كي دبي جو بيواجو دريج بكي ديك سبب ما بيابا مثلا داوي و باندوركي چوال روجاوا كورسانه بكي لگوريته ev êrişa heteşê li ser Durziyan êrişên dawî yên İsraîlê li ser Şamê ez vê agahiyê jî bidim temaşevanan paşê tu dikarî şîrove jî bikî İsraîlê doh bi balafirên şer êrişê derdora bajarên Hema, Laskiya, Dêra û Şamê yên Sûriyê kir. İsraîlê bi balafirên şer tam 4 caran derdora Şamê her wiha derdora gundê Şethayê Hema jî bombebaran kir. Ji destpêka vê heftê ve di navbera Durziyan û hêzên hikûmetê yani yên Heteşê de şer û pevçûnekî pir ciddî heye derdora 7 kes hatin kuştin bi sedan kes jî birîndar hene İsraîl jî li ser hev daxuyaniyan dide dibêje ew ê Durziyan biparêzin artêşa İsraîlê di vê çarçovê de ragihand di êrişên li ser Sûriyeyê navendekî eskerî navendekî topxane binesaziyên mûşekan hatine armanjkirin ama em dizanin hin avahiyên girêdayê dewletê jî hatine bombebaran kirin. Serokvezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu her wiha wezîrê parastinê İsraîl Katz armanjkirina hedefên nû erê kirine yani plan û projeyê wan hene di rojên pêşîme de jî çavê wan tim li ser Sûriyê ve ji bo parastina Durziyan. Rewşa aniha wê bandorekî çewa li Qesedê bike li Rojavayê Kurdistanê bike li gorî te. يعني شخاري ببريا خسرجي وتفدمجي وصازوري خسنين ورجي يعني هرت إيريش الدجى علوية دجي والدجى دروزيان دجي هرتم هالوسط خونيشان قلت نم شركي ناخذن كل دجي نتاو أولامر دس بيكرن وسا كم كوجور نكرن هرتم هالوسط خونيشان دنا إيرو مثلا ببريا خسر مثلا علي بشر رجفا باكروجة السوري بريخستين كريه أو در باشتر بقى خدي هزكه خدي ستاتويه كه جبوجي ندوی آستاگو مثلا درزی و علوی گو نکاربم خب پاراستن خب پارێزن ji bo wê jî wê bandor bike helbet niha bandor jî dike niha jî mesela divir de hertim dibêjin ku gerek verîşwaran rawistanin em yekîtiya Sûrî giştî dixwazin divir de gerek rêbera polîsa behsa van komkujiyan kiribû gotu gerek alevî jî û sunnî jî û wê dirê netewên kêm jî xwe birêxistin bikin divir de İsraîl niha داوپیانیال ده ایریشان جانا و سایشان چیکپیک اما حسابین اسرائیلی و ترکیه لسر سوری هرتم هنه yani ایرو yani نکاره اجوان ایریشان اسرائیل قط بده ایریشان دج درزیان yani اسرائیل دست پیکی گوزه درزیان بپارزم لنها تبی باکو کمکوجش حتی نها هلوستا گوته خواسته نکریه جبوگو اسرائیل جو هزین و دیدی جناهی دست نخوازم گو الودر گلک بده خودی استاتو بدر نتوق به خودی استاتو حسابي وهناش بوجه نها إسرائيل جي دروتيت كدوردا حسابي وهناش قولي حسابي خود قولي برجوان دي خور بدري تفد قرد يعني درزيان جي بشكل كي بكارتي بو منفعاتي باينه بو شريف البر خدي البدي بجيبك منفعاتي خد بكارتني ناتشتي كوش خدت سري علويان هاتيه سري درزيان بالصالان بمهانه د براتيكي د تسري كردان تسري روجبه كردستان جي برخدانا لوكول بندواتشني چیدبجی خود دوی چارچوبه ده یعنی دولت ترکیه چتین خو ارگانیزید که ایرشتکن سر کردان او راسته بنده و تیش نهری داوی چی بو که نال های تجیه امزانن پیمانه که بو اما چقاس کت پراتیکی آنها روش چیه ام دبیسن برخودان ددومه اما ایرش هنه راست نه راست ایرش نینه راستیانه لبلی بنداف گلی با پروژه سوری هیچ که چالاک یا خو برخودن خو ولورد دومینه دبیجه گو برگو تنها وقت هیچ نویدری فرمانداری گشتی یک قصد مازوم افدی به هیئت کرد چویدری لیکولین کرن چونویدری هویتن پیکانه لبلی هیت دبیجه گو پیمانه کد
گشتیش بۆ ڕاوەستاننا عێریشان وەرێکردن هەیە ناکەتێ مەریەتێدەش بۆیش گەل دەبێژێ ئەف بەنداv هەبوونامەیە جێرانەمەیە ئاوامەیە هەر شتێمە وەک هەیەژی هەیە پاراستناوێت کە هەر ڕۆژ شکلێک هەرمێن باکوژە تێستوری گەل بەرێ خۆ دەدێ وروێ درێ نۆبەتا خۆ دەدۆمێنێ bendava tişinê bû sembola berxwedanekî pir ciddî eger bendava tişinê ketiba nîvê Rojavayê Kurdistanê ji dest çû Kobanî jî ji dest çû hedefa çeteyên dewleta Tirkiye ew bendava tişinê berxwedanekî pir mezin hate nîşandan ne tenê şervana gel jî tevlî bû gel tevlî berxwedanê bû serê gelê şoreşkirî werdek pratika xwe nîşanda eger bendava tişinê bi qab bi têra xwe neyê nivîsandin behsa wê neyê kirin ev kêmasiya Rewşenbîrê Kurdan û hunermendê Kurdan e heqeten Kendal wekî din di rojevê de li Bakurê Kurdistanê aniha çi heye çi tê axaftin mesela platformên zimanê Kurdî têne avekirin yek ji wan jî îro aniha li Amedê daxuyaniyek tê dayîn gelo ihtimal heye di demên pêşme de ya di vê çarçoveya vê pêvajoyê ya jî derveyê pêvajoyê fixnake yani ihtimal heye di demên pêşme de em bibînin ku li Bakurê Kurdistanê sistema perwerdehiyê ya Kurdî hatiye avekirin sistemekê nû ya müfredatê hatiye pêşxistin zarokên Kurdan bi zimanê xwe êdî karibin dîroka xwe coğrafya xwe tiştê aydê xwe fêr bibin ne tiştê aydê milletekî din yani mümkün em bibînin mümkün e bi encama têkoşînê de dibê xwe gelê Kurd Rewşenbîrê Kurd bi sala ye Kurd yek hebûna xwe zimanê waye dibêjin dixwazin ku zimanê me bê zimanê perwerdê têkoşîna vê bi sala ye dimeşin belkî kemalîstê de hebin belkî ya tenha encama ku dixwest nehatiye bidestxistin lê belê ji nehatî pê de jî mesela îro te jî baskir wê geliyên pêş te sazî û rêxistinên zimanê Kurdî wê deklarasyonê eşkere bikin wê dîsa yekser wê divê deklarasyonê ji mafê xwe perwerdeyê bêne ziman ji bo bêj yek hebûna gelê Kurd nasnameya gelê Kurd ku werê qebûl kirin ji zimanê waye gerek zimanê wa resmiyê de fermî bibe dibistan de werê bikaran qada janî de werê bikaran mixabin li Bakurê Kurdistanê di warê axaftina ziman de Kurdî de hin qelspûn heye gerek malbat jî û civaka me jî hêbetir zêdetir bi zarokê xwe re derdora xwe re ser ziman ew jî hewdanê we baştir hebin nava civakê de baştir Kurdî werî axaftin ji bo ku ev ziman her tim dewlemend bibe di çalakiyên di derheqê ziman da tim tirsekî min heye Kendal wextê behsa mesela em dibêjin perwerde bi zimanê Kurdî ama têr nake wextê ku perwerde bi zimanê Kurdî be û naverok di derheqê Türk û Türkçîtê de be manewî tune guherandina ziman di perwerdeyê de têr nake alternatif biguhere her tiş biguhere werê wekî dî alternatif jî dibin berî hatine ceribandin dibistanên zimanê Kurdî hatine vekirin yani ji bo zarokan ji bo kirêş heta pola sêmîn pêncemîn herkes zarokek heta pola şeşemîn hevtemîn zimanê xwe kultura xwe çanda xwe rê perwerde kirin piştî vê jî çi qate ji dewletê perwerdeya dewletê çi jî bê jê zêde bandor nabe baş gelek spas Kendal